Guhdar nêca hûnê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Beşa şeşemîn. Di doza Abdullah Ocalan de rola Yekîtiya Ewropayê û Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê. Ji bo rohnîkirina doza min, yek ji hêmanê bingehîn ê şaristaniya Ewropayê çîroka Hezretî Îsa ya li Çarmîxê xistin rast were çareserkirin wê roleke girîng bilîze. Di vir de ji şiklê çîrokê zêdetir cewherê wê me eleqeder dike. Di serî de Încîl dema metnên derbarê mijarê de bi kûrahî ji aliyê sosyolojîk ve bêne lêkolînkirin, wê were dîtin ku kult û kultura civakî ya bi lez ji hev dibe Hezretî Îsa sembolîze dike û ev dîtin bi giştî tê qebûlkirin. Li aliyekî hêzên kevneşop ên burokratîk û arîstokratîk bi lez li dora Împaratoriya Roma digihîjin hevdu, Li aliyê din jî cîhaneke xizanan a ji gel û çandên din bi lez pêk dihat. Qudus di wê demê de li rojhilatê Derya Spî yek ji navendên girîng bû. Qebîleyên Îbranî ku xwedî rabirdûyeke dîrokî ya demdirêj bûn, lê ji hevbûna civakê qewimîn. Yahûdiye qraliyeteke biçûk a Îbraniyan e. Navenda wê Quds e û weke parçeyek ji hevbûna civakî oldar jî parçe bûne. Qraliyet û tebeqeya jora dîndaran têkiliya wan yekpare û şitandî ne. Piştî çîrokeke demdirêj a berxwedanê hevkariya bi Împaratoriya Romayê re qebûl kirine. Di vê rewşê de timî surra hewayeke berfireh a serhildanê heye. Gelek navendên dijber derketine holê. Esenî di serê van navendên dijber de tên. Hezretî Yehya serê vê terîqetê tê hesibandin. Pir bi dijwarî li dijî hevkarên Yehûdayê derdikevin. Di nava Yehûdayê de, di encama entrîkayên Rebeqayî de serî wî hat jêkirin û weke qurban ji wan derdoran re ku berjewendiyên wan xira kiriye tê pêşkêşkirin. Beriya serjêkirina wî Hezretî Îsa weke xelîfeya Hezretî Yehya di nav terîqetê de derketibû pêş. Divê êdî wî serê nerehetiya di nav civakê de bikişanda. Di cewherê xwe de şerekî çînî dimeşîne. Lê bi awayekî berçav weke terîqeteke dînî ya xizanan xuya dike. Ya rastîn weke kevneşopiya wê demê ku zêde heye, mîna xelekeke pêxemberiyê bi gewde dibe. Cudahiya wê ew e ku yekem car ji qebîleya cihûyan qut dibe û weke berdevkê hemû gelan derdikeve holê. Bi awayekî din mîna ku li dijî netewparêziya cihû enternasyonalîzmê temsîl dike. Jixwe rewşa kozmopolîtîka Romayê zemînê hewce yê objektîf afirandiye. Gelên Rojhilata Navîn di bin serweriya Romayê de ji nû ve têne tevlîhevkirin. Weke partiya zengînan û xizanan du partî derdikevin holê. Di dema Helenîzmê de li Yahûdiyê jî parçebûn û veqetîneke bi heman rengî dibû. Weke Sadûqî û Ferisî. Ev kevneşopiyê yekem car bi Hezretî Îsa re di ser sînorên qewmê Cihû re derbas dibe û bang li xizanên hemû qewman dike. Kahînên giregir ên Yehûda yên li ber vê rewşê dikevin nav tirsê û dibizin ji waliyê Romayê Pîlatûs dixwazin ku Hezretî Îsa ceza bike. Pîlatûs tevî ku weke şexs di serî de naxwaze vê yekê qebûl bike jî ji ber giraniya hevkarên cihû weke pêdiviyeke berjewendiyên hevpar li çarmîxêxistinê di dawiyê de qebûl dike. Paşê em dizanin ji çîrokên şagirt Ezîz û Ezîzeyan dînekî bi çi awayî derket holê. Grekiyên ji Romayê bêzar bûn weke qewm bi awayekî pir zêde tevlî vî dînê nû bûn. Berxwedaneke dîn qewmî pêş de birin. Nemaze li nîvgirava Grek û Anatolyayê bi rêya dînê nû di nava împaratoriyê de pir baş bi cih dibin. Bi Împarator Konstantîn re dibine hevparê dewletê û bi navê Bîzans mora xwe li rojhilata Romayê dixînin. Dîsa ji qewmên bi çand û bi hêz ên wê demê Asûrî Suryanî nemaze li rojhilatê împaratoriyê bi dînê nû re reformeke mezin a çandî pêş dixînin. Hem di nav Bîzansan de hem jî di nav Sasaniyan de heman statuyên bi hêz bi dest dixin. Piştî Hezretî Îsa di nav 300 salî de di encama hewldanên pîskoposan de dînê mezin ê xizanan dibe îdeolojiya fermî ya dewletên pêwendîdar û ya girseyên gel. Xirîstiyantî ku hûnandineke bingehîn a îdeolojîk a feodalîzma Ewropa ya serdema navîn e, bi reformasyonê re di derketina serdema nû ya kapîtalîzmê de jî li serê îdeolojiyên bi tesîr tê. Bi vê vegotina kurt pirsa ez li bersiva wê digerim ew e ku kê xwîna Hezretî Îsa rijand û weke şerabê vexwar û pê bû dunyewî. Ev şaristaniya Ewropayê bi xwe ye. Împaratoriya Romayê weke qiraliyeta dunyewî ya şaristaniya Ewropayê xwîna Îsa rijand. Papatiyê jî ew xwîn kir şerab vexwar û bi vî awayî bû qiraliyeta manewî û oxrewî. Nirxên moral ên bingehîn ên şaristaniya Ewropayê pêk anî. Para Hezretî Îsa xizanan çîlekêş û yên pê wî re kuştin taqîb û ezabên mezin ketin. Em dema vê bûyera bingehê şaristaniya Rojavayê çareser dikin, em dibînin sîstem hem mêrkujê qurban e hem jî mizgîniya wî dide û mezin dike. Nakokiya herî girîng a di şaristaniya Rojava de di binê vê rastiyê de radizê. Jixwe nivîskarê navdar ê Rûs Dostyevskî bi kûrahî di romanên xwe de tîne ziman ku Hezretî Îsa ji aliyê pîskoposên ji cewherê xwe re xerîb ketî çawa ji nû ve li çarmîxê tê xistin. Di hin rewşan de meqtûl ji qatilê xwe re îbadetê dike. Lê di şaristaniya Rojava de qatil ji meqtûlê xwe re îbadetê dike. Ya esas rast nîne ku mirov vê rewşê ji bo şaristaniya Rojava tenê bibîne. Hemû sîstemên tehekumkar û îstismarker bi xwîn û keda mexdûrên xwe xwedî dibin. Çîrokên hemû şerên gelan rizgarbûna ji vê rewşê tînin ziman. Lê di encamê de ev çîrok jî pesnê efendiyên xwe didin. Piştî ku tam 2000 sal di ser çîroka Hezretî Îsa re derbas bûne, ji cihekî nêzî mekan û çanda wî, yek ji kesên ket pêvajoya mîna ya wî ez im. Vê carê di şûna Romayê de Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hêza împaratoriya şaristaniya Rojava ye. Roma ew hêz bû ku şaristaniya Rojava za, lê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê nêzî wê hêzê ye ku wê biqedîne. Li Rojhilata Navîn ew ê jî mîna Romayê bi lez belav bibe. Pir zêde hewceyî hevkaran e. Di civaka Rojhilata Navîn de dewlemend û xizanê dîsa pir zû ji hev dibin. Li cem partiyên dewlemendan ên hevkar gelek partiyên xizanan jî çêbûne. Vê carê gelê herî xizanê herêmê Kurd in. Li zordestiyeke têra xwe zêde rast tên. Ji ber ku ez xweziya xwe tînim an jî pê kêfxweş im vê yekê nabêjim. Lê derketin, şêwazê pêkhatina min, ketina min a nav sîstemê, dijbertiya min û şêwazê girtina min di warê cewher û şikil de nêzî çîroka Hezretî Îsa disekine. Tê zanîn min girseyên herî xizan ên Rojhilata Navîn ji xwe re kirine zemîn. Lêgerîna nû ya îdeolojîk û zîhniyetê berçav e. Komên pir dilsoz û girêdayî çêbûne. Împaratoriya nû ya Romayê, Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û hevkarên xwe ji vê rewşê pir bêzar in. Dîsa dewleta Yahûdiyê di rewşa hevkarê herî nêz de ye. Di nav girekan de jî alîgirên xurt hene. Îxaneta kujêr a Îskaryota Yahûda Kilanderîsê girekî xwe weke sempatîzanekî baş nîşan dide. Qiralokên Kurd ên Yehûdiyeyê ji mezinbûna xizanên Kurd pir ditirsin. Hemû hevkarên li herêmê hewce dibînin rewşa xwe bigihînin hevdu. Rewşa min a îdeolojîk polîtîk bi dijwarî hemûyan bêzar dike. Ji bo komployê şert û merc têra xwe li cih in. Hema tenê hinekî din destpotiya wan were xurtkirin. Yek ji hewarî û şagirtên mezin Saint Paul qet nebe di encama seferek du seferan de bû qurban. Romayê hinekî xwe lê ragirt. Lê yê min di yekemîn sefera min a Ewropayê de ez hatim revandin û girtin. Hewce nîne ez careke din çîrokê dûr û dirêj bînim ziman. Ez li hemû navendên mezheban geriyam. Di serî de li navenda Grekan Atînayê. Moskowaya Rûsan û wexta min di asta fermî de Romaya Latînan peland min fêm kir ku di nav berjewendiyên mîna qeşayê sar de cihê min nîne. Min ê berdêla xetayê ya xwesipartina dewletê, di cewher de nebe jî di şekil de, û bi vî awayî siyasetmeşandinê pir bi giranî bida. Pir eşkere nîşan didan ku li hemberî berjewendiyan ti qîmeta îdeolojî û dostaniyan tine. Bîr û baweriyên wan ji zû ve bûbûn pûl û pere. Berjewendiyên wan ên pûl û peran çawa îcab dikir, wê bi rêbazên komployê ku tê de bi qabîliyet bûn, welê bi hostayî bi cih bianiyana. Di bûyera Hezretî Îsa de otorîteya diyarker Roma bû. Eger otorîteya Roma nebûya ne Îsa dihat girtin ne jî li çarmîxê dihat xistin. Di girtina min de otorîteya diyarker Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê bû. Eger Emerîka nebûya girtina min jî nedibû. Rola ji bo rêvebirên Tirkiyê ji celadî û gardiyantiyê wêdetir tiştek nebû. Rola ji bo Yekîtiya Ewropayê jî ew bû, weke hêza hiqûqê ya şaristaniya Rojava wê di warê dadgeriyê de gotina dawî bigota. Ev tayên têkiliyan ku me bi xetên sereke anîn ziman mirov dikare berçav jî bike. Împaratoriya Bîzansan ji rojava zêdetir nêzî împaratoriya rojhilat e. Bi sedema mêzînên hêzan ên di dema şaristaniya feodal de mimkûn nebû ku seferên xaçperestan li rojhilat cîh bibînin. Mîna şaristaniyên Helen ên piştî Îskender nekarîbûn xwe ji helandinê rizgar bikirana. Li ser hîmê kapîtalîzma bilind dibû, êrîşên yekemîn ên bi rêk û pêk di sala 1898 ê de Napolyon kirin. Astengiya derket pêşiyê Împaratoriya Osmanî bû. Sîstema kapîtalîst weke hêza nû ya serdest a şaristaniyê çendîn cihê xwe têkûz kir, ew çend wê bibûya navenda şaristaniya Ewropayê. Serdestî 100% bi Ewropayê re bû. Li ser navê şaristaniya Rojhilat sultanên Ereban di dawiya sedsala pazdemîn de ji Spanyayê bi tevayî hatin qewirandin. Osmanî jî di sala 1683 de di duyemîn dorgirtina li Wiyanayê de şikestin û ketin pêvajoya serberjêr û paşeçûyînê. Êdî mimkun nebû ku xwe li hemberî şaristaniya Ewropa ya bilind dibû bigirin. Dema wê ji zû ve derbas bû. Bi têkçûna Napolyon re serkêşê nû yê şaristaniyê Îngilistan bû. Împaratoriya Îngilîz bi wê têgihîştinê ku dizanîbû serweriya li dinyayê di Rojhilata Navîn re derbas dibe, ji salên 1800 ve giraniya xwe da ser herêmê. Li bakur Rûsya, Çartiyê û li başûr jî Împaratoriya Îngilîz, Împaratoriya Osmanî di navbera her duyan de tengav bûbû û bi polîtîka mêzînê ya tê zanîn wê karîbû sedsalekî din temenê xwe dirêj bike. Ya esas bûyerên derbarê qurbanên vê polîtîka mêzînê de diqewimîn girîng bûn. Sê qewmên dîrokî, Îyoniyên Anatolyayê, Ermeniyên Kilîkya û Anatola Rojhilat û Asûriyên Mezopotamyayê di encama vê polîtîka mêzînê de bi giranî hatin tasfiyekirin û Kurdan jî tenê karîbûn hebûna xwe ya fizîkî biparêzin. Îngilîstan, Fransa û Rûsya ku li herêmê hewl didan serdestiya xwe têkûz bikin, ji bo bi Osmaniyan gav paş ve bidin avêtin, gelên herêmê yên me behs kirî weke amûrekî gefxwarinê bi kar dianîn. Hesab û berjewendiyên kapîtalîzmê wê ji çanda dîrokî ya hezarsalan a van gelan buhatir bihata dîtin. Tirkên Osmaniyan jî her ku paş ve diketin sedemê vê yekê di gelên nav împaratoriyê de didîtin û qirika wan diguvaştin. Em dema tên digihîjin wexta şerê cîhanê yê yekemîn êdî naqosên tehlûkê yên dîrokî xurt lê didin. Di bin xirbeyên împaratoriyê de Îyonî, Ermenî û Asûrî diperpitin. Kurd jî di zik û serê çiyan de tenê dikarin hebûna xwe ya fizîkî biparêzin. Di encama xwelhevrakişandineke bi qasî 800 salî de ku di navbera sultanên Tirk û hêzên kapîtalîst feodalên dewletên Ewropayê de bi serketina Ewropayê bi dawî bû. Lê li dawiya xwe jî wê vê xwelhevrakişandinê qurbanên xemgîn û hezîn bihişta. Dîrokzan vê çîroka hezîna qurbanan bi sedem û encamên rastî nadin û nabêjin. Ji ber ku ew ê di neynika rastiyan de rûyê xwe yê mêrkuj û kirêt bibînin. Berpirsyarên bûyerên di van 200 salên dawiyê de li Rojhilata Navîn diqewimin, dewletên mezin ên Ewropayê ne. Berê jî heman gel hebûn. Bi mêzînên di nava împaratoriyê de ava kiribûn, qet nebe ji aliyê ekonomîk dewlemend û ji aliyê çandî ve rehet bûn. Ji aliyê siyasî ve jî ji Tirkan paşvetir nebûn. Bi Ewropayê ewle bûn û bi pey hesabên ji rastiyê dûr ên dewletbûyînê ketin. Erê, bi vî awayî qumara herî mezin lîstin an jî ketin lîstikê. Pir zêde wenda kirin. Bermahiyên wan bûn koçberên Ewropayê. Ber bi Ewropayê û Emerîkayê ve ketin ser rêyan. Hewl dan bi utopya erdên pîroz ên soza wan hatiye dayîn bijîn. Gavavêtinên Cihûyan bi Kongreya Siyonîst a 1896ê kirin em dibînin Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Yekîtiya Ewropayê di roja me ya îro de bi hewldanên mîna wê gavên xwe bi lez dikin. Dikarin bi projeya Rojhilata Navîn a Mezin a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê re bi hêvî bin. Dagirkirina Iraqê rê li ber demeke bi heyecan vekiriye. Kurd namzetê herî nêz in ji bo bibin mutefîkekî têkûz ê projeyê. Hedef ew e ku herêm li sîstema kapîtalîst û hebûna Îsraîlê gefan nexwe û ji bo vê yekê guhertina binesaziya wê û veguherîna avahiya wê ya siyasî û zîhnî hewce ye. Du hêzên organîze yên sîstemê, Neteweyên Yekbûyî û NATO, wê weke du hêzên çalakên dîplomatîk û eskerî werin wezîfedarkirin. G8 jî wê hêza xwe ya ekonomîk mehrûm neke. Pirsgirêka esas ew e ku xwediyê mîrateya Osmanî Komara Tirkiyê wê vê pêvajoyê çawa pêşwazî bike. Ji bo duyemîn pêvajoya rizgariya netewî ne şertên hundir û ne jî yên derve hene. Eger li dijî sîstemê li ber xwe bide wê ne ji Iraqê û Yugoslavyayê heta Rûsyayê serketîtir bibe. Tam xwe radestkirin û teslîmbûyîn jî li hesabê wê nayê. Şertên mutefîktiyê yên piştî salên 1950 jî weke heyî nikarin dewam bikin. Ya li dawiyê dimîne pêvajoya reforman e. Ji bo vê jî îrade nîne. Bi erdê re kaşkirin û rezîlkirinê polîtîka dizane. Komara Tirkiyê bi zîhniyeteke welê muhafazakar tê meşandin, her roja di nav statukoyê de derbas dike weke serketinê dibîne. Gelek dişibe dema dawî ya Împaratoriya Osmanî. Komploya derbarê min de di van şertan de ku Komara Tirkiyê tê de bû qewimî. Eger nava komployê bi kûrayî neyê fêmkirin û em li aliyên wê baş serwext nebin, em nikarin ji bin ti pirsgirêkê derkevin û em nikarin derbarê aqûbeta Komara Tirkiyê de şîroveyên rast bikin. Her çend hin kêmasî û şaşiyên cidî hatibin kirin jî, kes nikare înkar bike ku ez bi giştî gavavêtina mezin a demokratîk a hemû gelan û bi taybetî jî ya gelê Kurdistanê temsîl dikim. Eşkere ye, min heta çalakiyên pazê tebaxê hewl dida zîhniyetekê bi rêxistin bikim. Ez qebûl dikim min ev zîhniyet weke têkiliyeke rizgariya netewî û sosyalîzma reel hûnandiye û ji wê wêdetir min nekariye bigihînim qonaxeke pêşketî. 15 salên di navbera pazê tebaxê 1984 û pazê sibatê 1999 de dema çalakiya bi rêxistinkirina zîhniyetê ye. Di vê demê de çalakî derdikeve pêş. Di vê demê de tê gotin ku pratîk ravekerê herî baş e. Min jî bi vê pêvajoya pratîk hînê baştir karîbû xwe tarîf bikim. Em dikarin bibêjin ku rastiya berçav a min temsîla wê dikir, pirsgirêk û derfetên çareseriyê yên ferdan baş ceriband û test kir. Lê wexta ez dibêjim ez divê zêde jî mezin nekim û nenepixînim. Ez tenê wesîleyek bûm. Ya derdiket holê ew bû ku rastiyeke civakî ya hezarsalan hatibû tepisandin û gelekî bi kok bû. Tevî ku min xwedayetî pir baş çareser kir, Termînolojiya min bi kar anî zêdetir nêzî zanistiyê ye. Li hemberî rastiya gelê Kurdistanê ya derket holê, kesên bi salan li ser hevkartî kiribûn, ji Gilgamêş Enkîdo heta roja me îro kesên eyan beyan derketine holê, û kesên fetihkar pir bêzar bûn. Di bin banê hêza împaratoriya demê ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de di sala 1998 de pêvajoyên Enqere û Washingtonê dan destpêkirin. Li ser bernameyeke siyasî ya were maneya Dewleta Kurdistanê ya Federe li hev kirin. Bername wê di bin çavdêriya Rêveberiya Enqerê de pêk bihata. Di berdêla vê yekê de wê serê Abdullah Öcalan û li ser terorîstiya PKK'ê hukm bidana. Ev hukm bi awayekî objektîv dihat maneya îmha û tasfiyê. Tevî ku bi dizî dihat meşandin, şîrovegerekî siyasî yê bala wî li ser bûyeran bi hêsayî dikarîbû tê bigihîşta ku peyman bi nakokiyan tijî ye. Alî hewl didin hevdu bixapînin û ji helwesteke taktîkî wêdetir tiştek nîne. Ev peyman di hevdê Îlonê sala 1998ê navbera Anqere û Washingtonê de bû. Bi tevgera şopandin û dortengkirina li Abdullah Öcalan peyman hat bilezkirin. 100% baskekî Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bi biryar tevgeriya. Rastgiriya Îsraîlê jî alîkariyeke mezin kir. Îngilistanê pîlansaziyeke baş kir. Îsraîl û Mossad jî bi xebateke baş a sîxuriyê tevlî plan bûn. Ev pîlana dawî ya komployê piştî sabotaja Serokwezîra Tirkiyê Tansu Çîllerê bi veqetandina 50 milyon dolar a di şeşê Gulana sala 1996ê de li Şamê bi teqandina maşîneke 1000 kîlo bombebarkirî û bi hewaxistina avahiyên mayînê pêk anî bi peymana aborî û eskerî ya bi Îsraîlê re ket rojevê. Fermandarê Hêzên Reşayî yê Tirk bi axaftina xwe ya di hevdê Îlonê de Sûriye hişyar kir û mesele gaveke din pêş ve bir. Dema Sûriye hat ber şer, helwesta wê ev bû. Tu çawa dizanî wer biçe, wekî din helwestên wê nehatin dîtin. Piştî bangek ku mirov dikare weke vexwendineke nîvfermî binirxîne û hînê rastiya wê baş nehatiye fêmkirin, biryara serhatiya Atînayê da. Çûna çiyayên welat ji bo min îdeal bû. Lê bi fikareke exlaqî ya min bawer dikir wê bi hezaran kes ji ber min îmha bibin, min ev sefer paş vexist. Ez fikirîm ku em şansa çareseriyê li Ewropayê biceribînin wê baştir be. Ji xwe dema hin têbîniyên agahiyê yên rêxistina me ya Ewropayê ji min re ragihandin ku ez bawer dikim çavkaniya wê artêş bû, ev yeqîna min xurttir kir. Lê li Atînayê yên ez pêşwazî kirim mirovên dostên rastîn nebûn. Qehpeya mîtolojîk Athena bû ku ji eniya xwedayê mêr Zeus hatibû afirandin û lehengê navdar ê Troya Hektor kişandibû nav şerekî nerast. Ez li qadeke ku jêr tevî hemû hêzên şaristaniya zîhniyeta xwedî hesabên kar neçarî şer kirim. Di berdêlê de jî qaşo wê Troya û Qibris bistenda, yan jî herî kêm wê di vî warî de îmkaneke polîtîk derketiba. Yekî mîna min di sedsala bîstemîn de bi xeta îdeolojîk a rizgariya netewî û sosyalîzma reel xwe xwedî dikir, wê nekarîbûya vê hîleyê çareser bikira. Li dijî kevneşopiya dewleta Yunan a bi hîlekariya Athena xwe xwedî kirî ku di dîrokê de hem li cem Îskender û hem jî li cem Napolyon tê ziman, Egîdî û zanyariya Rojhilata Navîn çi dikarîbû bikira? Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.